Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêko do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bînerên hêja ya diyar e û hîn zanin ku Êvara Badînan her rojekê radbîtin bi mêvandariya berêzekê bi wê yekê çend pêzanînek bo heweyên hêja û xweştivî bêne aşkirakirin û hîn jî rastewxo mifay jê werbigirin û hîn rastewxo jî di heman dem de bibine xwedanên peywendiyê bo wê yekê pitir ya zanyariya ser babetî bête wergirtin. Bo evrûke, bo pitir xizmetkirina hewe, bo pitir xizmetkirina zarokên çavgeşên bajêrê Dihokê û Kurdistanê hemiyê, em rabûyne bi mêvandariya zor berêz Diktor Xalid Mihemed Berwarî taybetmendê nexweşiyên zaroka, bo wê yekê em çend pisyareka ser nexweşiyên zaroka il nojdarî bikeyn û em zanîn ka nexweşiyên zaroka çi ne û çawa çareserî bo tête kirin û di heman dem de tewerê herê giring yê vê xelekê ku em behsê şîrê deykê bikeyn, şîrê deykê çi pênase bo heye, şîrê deykê çawa dê hête dan bo zarokî, kîj qonaxa jiyana zarokî de dê pitir hête dan, dê çawa hête tenzîmkirin û tertîpkirin ku zarok şêtin şîrê deykê bixotin, şîrê deykê çend mifay digehîn te zarokî û gelek pisyarên dî weko hîn hemî dizanin ser zarokî û em bêjîn taybet şîrdana siruştî. Doktor tu gelek bi xêr hatî serçava dest pê kî. Zor spas, spasiya hatiye bo vê paş çav pêşkeftinê. Zor zor spas. Doktor heker em dest pê kî behsê wî çendê bikîn çinku me gotî em dê giringiyeka taybet deyne şîrê dêkê, şîrê siruştî. Wekû nojdarî, wekû zanistê nojdara çi pênaseyekê dene şîrê deykê, çi tişt e bo zarokî? Şîrê deykê şîrê normal e, jiyana normal e bo baç û xwarina normal e bo zarokî. Belê. Şîrê rast û dirist bo biçîkî şîrê deykê ye. Belê. Em bêjîn heger em dabeşkirinekê bikeyn navbeyna zarokî li destpêkê û heta em bêjîn welê têtin ku bikevîte ser pêt xwe û gelek tiştên dijî berra bixwe ku pitir hêz bo çêbîtin. Ya fere li heyva ewilî û heta duwê û sêyê çawa deyk şîrî bide te zarokê xwe? Pêdiviye heku zarok dibîtin. Belê. Heke dêkî çarê şine bin û tebîî biçûk bibîtin, nîv saeta ewilî danî ber sîngê xwe. Belê. Û piştî hingê li dîv daxwaza zarokî biçûkî danî te ber sîngê xwe. Belê. Çê dibe jî du saeta heta sê saeta. Belê. Rojê di ewilî heta heyvekê pêdiviya deyk carekê duwa bi şev rabit şîrê xwe şêrket bû yanî biçûkê xwe şêrket bû şîrî. Belê. Piştî hingil dîv daxwaza zarokî ye. Belê. Dayik vê şîrê xwe bide te biçîkî. Belê. Heta biçîk mezin bit du sê sala borîtin heta ew êdî şerm diket ku sîngê dayika xwe bigirît. Belê. Çêna bitin şîrî jê qet'a ketin. Heke mezin bû ew xwe êdî nagirîtin. Çêna bitin Şîrê emelî di ber re bide tê. Çunkî şîrê emelî dê bite asteng welê ketin ku şîrê dê kê êdî nexwetin. Bes ya dirist zor e giring ew e pişt piştî şeş heyviyê vê dixwarinê bidene zarokî li gel şîrê deykê. Ne şîne şîrê deykê ye li gel şîrê deykê. Gelek gazindeş elasas biçîk şîrî na sîngî nagirîtin an sîngê min naxwit an ew ez bêjim arêşeka zora giring ya giring ke hey deyk hilgirtina zarokî. Vêt stoyê wî yê rast bit û biçîk hemî ragirtî berê biçîkî e berî biçîkî li berê deykê bitin. Û destê xwe nekete di ber re, wekî meqesê. Çênabitin, hewce nîne. Difin, sînahiyek hebit bes e. Sehkê evel ser mêzê wisa didetê, gelekê nizîk e, vêt feraq nabe. Erzink vêt memkî ve didin. Fe eve elemet hilgirtina dirist ya zarokî. Yê berî hingê jî derkeft ew taswîrê berî hingê. Hilgirtina dirist piçîkê rast bit wek êk parçe, berê wî li berê deykê bit û stoyê wî rast bit, leşê wî hemiyê ragirtî bit. Eve wekî vî sehkê çawa yê hilgirtî, teb'en vê deyk jî ya mirtah bit, pişta wê nexwe çemînite ser biçîkî. Carek dî dibêjin. Vêt hefka zarokî ya pîçek bû paş bit, vêt serê wî yê ragirtî bitin, leşê biçûkî berê wî li berê deykê bit, berê sîngê wî bi sîngê deykê ve bit û hemî leşê wî yê ragirtî bit, ne pê bi xwe biçin ser bi xwe biçin. Yanî xaviyek dê kevîte leşê wî Ne, biçûkê mirtah nabit. Deyk jî vêt pola wê ya mirtah bitin, çênebit xwe biçemînin ser biçûkî. Vêt biçûkî bilind ket ber sîngê xwe. Fe eve hilgirtina dirist ya êkê. Dîv re dihêt girtina memkî. Vîdeoyê dîv de. Belê vîdeoyê dîv de heker hebin. Belê. Eve jî hilgirtina dirist e. Belê. Belê. Belê doktor. Eve her ew dubare attachment attachment. Belê belê hêvî dikem. Attachment eve her ew vîdeo. Belê. Doktor em behsê te behsê helgirtinê kir. Ma helgirtineka dî heye ku em bêjîn deykêt em bêjîn vê gavê yanî tu bînî çawa şîrî dene deyka xwe dene zarokê ku heta vê gavê fêr nebîtin hosta şîrî bide tê. Ez nizanim yanî adetekî çêbûy deyk destê xwe dikene di ber Devê biçûkî û memkî re. Eve devê biçûkî dûr dikevit. Bes serek dikevîte devê biçûkî de. Ew xwe lazim e reşik hemî biçite devî de. Fe ew dûr diêxîtin. Serek tune dikevîte bes digivêşitin şîr naçite devî. Fe lazim e reşik biçite bin de kîskêt şîriyê teyên bigivêşit wekî pampêt mê jî dilgelek biçite devê biçûkî. Wekî dî bi zehmet dikevitin. Ya dû yanî eve êkş Muşkîla destê xwe bikene di ber re. Belê. Ya duyê biçîk teban hin şêtin wekî dî jî be zehmet e. Ka serê biçîk yê yê hilgirtî bitin, ragirtî bitin an leşê wî yê misteqir bit mirtah bitin bo biçîkî mirtahtir e diristtir e. Belê. Bo deykê jî eynen wesa ev xwe çemandina ser deyk ne mirtah e. Pişta wê rext bitin. Lazim e xwe rast ket biçîkî bilind ke ser. Bo jî dê xwe çemînte ser biçîkî. Belê. Ev ev e em bêjîn xwe çemandin û destê xwe danane ber Em bêjîn sêngîk bo yekê ku şîrî pitir de tê. Eve kar têkirinê li nebûna şîrî jî naketin. Tu nabînî eve lawaziyekê tê Heger dirist nehilgirîtin, dirist biçîk dirist sîngî nagirîtin. Ya yekê deykê mirtah nabit, biçîkê mirtah nabit. Şîr dirist naşte devî, têr nahête devî, şîr dirist çênabitin. Dê biçîk her ketegirî, berdewam ketegirî dibêjit yê birsî ye, şîr têra nîne. Nefs wextî de heke sîngî baş nedan ber sîngê xwe an biçîk law negirîtin dê şîr kom bît sîngî de. Dê waremetin, serek dê berze bin, dê hilî bin. Sîng dê waremetin welê hêtin ku êdî şîr hema nahête xwarê. Fe eve dibite sebeb ku asteng e ku şîrê dêkê xweş bihêt biçîk mirtah bibitin dê dest pê ketin Bi xwe de te şîrê emelî di ber re de tê. Belê. Doktor te gotî dê welê hêt ku şîr têrê neketin. Erê heye ku em. Ku têr şîrî ne. Belê ne ku heye ku deyk bêjî. Dirêj bit. Belê. Muddekê dirêj dê şîr kêm çênabit. Belê. Heye ku em bêjîn. Vala neket hemî dema. Belê. Li destpêka wîladê ya zarok bûnê deyk bêjîtin şîrê min têra zarokî naket. Ev tişte rû didetin çi cara? Nexêr. Êk ji milyona heke dayik geleka nesax bit mumkin e neqsek hormonî bû çê bitin şîr çê nebitin. Ev e haletê di gelek kêm in. Êk ji milyona. Ema exleba şîr tête sê heyvê dimahîkê şîr çê dibit û têt sîngê dayikê he wextê berî sê çar roja şîr tête xwarê. Yanî wextê biçîk dibît şîr tijî sîngî ye. Bes teb'en kunikê memkî teng in. Û şîrê tîr e. Wek ew dibêjinê zak. Ev şîr e bes bi mêştinê têtin. Bi givaştinê bi zehmet e bihêtin. Ji ber ku mêştinê wextê biçîk devê wî fi memkî dikevet re'sen hormonat şûl dikin. Boriyê memkî vedibin û kunik fire dibin re'sen şîr derdikeve bi sanayîtir derdikevetin. Ew pênc kepçikêt wî şîrî beramber reqemeka şîrê emelî ne. Û ev şîr e tiştekî Mueqqet e. Heta du sê roja piştî hingê dê şîr yê zere û toxe piştî hingê dê rohan bid bes her yê tebîî ew e. Belê. Doktor em bêjîn heker hat û şîrê deykê yê kêm bû. Hîn çi çareserî denê bo yekî ku ev şîre diristayî em bêjîn zêdetir lê bêtin ku hewceyê şîrê qodîka û an hîç tiştekê dî nebîtin berra. Berî hemiya vê tekîd ke ka şîrê deykê kêm e an ne. Fedê çawa zanî yê kêm e? Tu wezn kê biçîkî, tu wezn kê sehkê zêdekirina ya çawa ne? Belê. Ya dîv de vê nîşa bide sehkê kadeyek dirist hildgirîtin an danît ber sîngê xwe. Belê. Ya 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 ewî diyê fe heke ev tişte te kirin dê zanî ka şîrê deykê kême an ne bes bi wezinkirinê ya dî heker şîrê deykê Belê. Belê. Heker şîrê deykê dete dete ber singê xwe dirist biçî yanî deyk biçîkî dan ber singê xwe. Belê. Biçîk têr dixwe du sê saeta. Heke biçîk du saeta nenivist ew şîrê kêm e. An jî heker wextê dan ber singê xwe rexekî rexê dî şîr ji ber biçit. A ev ne dirist e. Sehkê heke sehkê ne van vîdeo ser vaxivîn. Serê biçîkî neyê mirtah e. Leşewiyê dûr e. Yani hosa wekî reqem Eva hosa û deyk neya mirtah e. Û hosa lazim e biçîk êk parçe bitin. Eva ser bi xwe çit eva jî serê wî yê tejiyêtin. Biçîk gelekê dûr e baş nagirîtin. Eva wez'ê wez'ê ne dirist e. Belê. Eva wez'ê dirist e doktor. Eva yê dirist e. Eva sehkê erzink bemkîr. Eva girtina dirist. Eva behsê girtina dirist ketin. Girtina devê wî hemî yê beş e û lêva binî va jî dibit û erzink memkî ve ye û reşik ji binî ve nahê te dîtin. Vê mirov nebînîtin. Eva nîşana girtina dirist e. Belê. Liflivîna destî digel şîrxwarinê em bêjîn Liflivînek a hosa nerm wekî ku tu bînî deyka digel ketin. Eve ne baş e. Sehkê eve deveyî baş netebiqî ye. Erzinka dûr e. Belê. Netebiqî erzink memkî ve nîne. Belê. Û bes serkê devî de sehkê eve dûr e. Serê wî jî neyê mirtah e. Baş negirtiye jî. Eve şîr dirist naçite devî. Belê. Baştir nîne diktor ku zarok bête pêçan em bêjîn nav patayekê re bîtin. Ew xwe manê te dîtiye ewilî vê biçîkê rapêçayî bitin. Biçîk vê dest û pê tu yê hemî rapêçin. Bes destek heve dirist e hosa. Lawê girtî. Bes ya dirist ew e destekê wî berdayî bit li ser sîngê dêkê bitin. Ew pitir tehfîz diketin. Eve heke tu sehkê Yanî baş negirtiye, yê dûr e, çênabitin, destê xwe bikete ber re, daîmî ne. Belê. Doktor. Eve baş e. Eve diyar diket ka lêvawiya vaja, vajî bûye, eve nîşana girtina baş e. Belê. Ev tibla dane bes da nîşa bidet ku lêva binî vajî dibit ew mena lawa girtî. Bes vêt erzink bi memkî vebitin. Belê. Dema zarok şîrî dixwe doktor, vêt bête hişyarkirin ji xew yan jî em bêjîn hemayê nivistî bî dane ber memkî xwar dirist e. Yan vê dibête hişyarkirin çavê tu wî divekirî bin hizira wî ya vekirî wî diku ev ê şîrî dixotin. Biçîk heker daxwaza şîrî ke dê lêvê dixwe ewî dîgê lêk zivirînê devê xwe veke hereket mêştinê ketin eve daxwaza şîrî an jî dê kete girî. Heker tu bizanî pitireş yanî biçîk daxwaza şîrî kir te dana ber sîngê xwe. Şîr sîng girt manayê birsiya ew. Belê. Belê bînerê hêja hînşên vêrê wê ve çend ku babeteke gehişt hînşên her kesekê her deyikekê vêtin peywendiyê me bike sebaret babetê û pisyarekê ij diktorê taybet ketin evroke li vî demî şêtin pirêka wan jimara ewên ser şaşê diyar peywendiyê me bike lê hêvîdar im ku her êkê peywendiyê diketin El babetî jî dernekevîtin bi hoyekê pitiriya pêzanîna bigehine hemiya. Diktor em bêjîn zarokê zarok dema dibîtin yê saxlem yê dirist yê bê kêşe û arîşe el destpêkê divêt yê çend bîtin yanî bigireş dirêjiya wî bigireş kêşa wî vêt yê çawa bîtin. Bi cîkê yê tebîî em bêjîn yê siruştî. Pêdiviye weznê wî ji du kîlo nîva pitir bin heta çar û nîva çar û şeş seda jî. Bes kêmtir ew weznê wî kêm e. Ji du kîlo nîva kêmtir ne tebîî ye. Ji çar û nîva jî borî ne tebîî ye. Bi nisbet tolî jî 50 sentîm in. Wextê biçîk dibît yê tebîî 50 sentîm in. Serê wî jî mabeyna 33 heta 35 e. Belê. Doktor eve ev zarok e merema me pê çi bû? Ev zarok e di vî wextî de em bêjîn destpêka bûna wî de bi şîrê deyikê bo heyvekê yan jî em bêjîn şîrê qodîka bo mawê heyvekê kîşik dê ferqiyeka êkcar zor de tê ku bo yekê ku xelk pitir bizanin ka şîrê deyikê çawa û çendê bi mifadar e. Ez pisyora te Belê. Heger em bêjîn dema bû te gotî yê siruştî vêtin vî şêwey bîtin. Belê. Şîrê deyikê nimûne me heyvekê da zarokekê û êkê dî şîrê qodîka her şîrekê dî bo mawê heyvekê dayê. Çend ferqî diketin yanî şîrê deykê di vê maweyê de çend mifayê wî diyar dibîtin? Şîrê deykê ya tebîî ew e yanî baştir e şîrê. emelî. Ji ber gelek egera. Çunkî şîrê emelî yanî zehmettir e û paqijî ragirtin geleka bi zehmettir e û zikçûn biçîkî pitir çêdibitin, hesasiyet pitir çêdibitin, îltîhabat bû tê çêdibin mena e. Fe şîrê deykê bû hemî la baştir e. Yanî bigireş yê yê paqij e, yê germ e, yê hazir e hemî dema hazirkirin pê nevêtin, yê saxlemtir e, mena e bû êşa û dijî êşa baştir e, kêmtir in, êş kêmtir in, heke êş bigirîtin siviktir in, zîtir sax dibitin bû derûnê deykê, bû nefsiyeta deykê û şiûra wê hest bûn bi seadetê. Bo deykê û bo biçîkî baştir e, elaqeta deykê û biçîkî quwettir e, wekî berê berî hemlî baştir e. Ji hemî lave şîrê deykê baştir e. Belê. Doktor em bêjîn şîrê deykê dema deykekê vêtin şîrî bidete zarokê xwe. Erê hîn xişteyekê bo çêdikin ku bêjin heyva ewilî dê hinde cara şîrî dê, heyva duwê dê hinde û heta salekê û du sala. Tiştekî wesa hîn rênmayên wesa dene deyka dema seredana hewe dikin hîn bêjinê vî şêweyê şîr baş e tu bide zarokê xwe. Bi rastî ew bi xwe li ser ma heke nesax hate defte tu dê van tişta bêjî ekîd. Bes ba ihtimala mecal nîne bo hemî deyka û hemî ew ê mirov van tefasîla bêjtê bes ew tişên yanî kitêbê tên defterê tên şên xwe tethqîf kin. Mirov wek dixtor nîne tu bêjî hinde saeta şîrê xwe bidê an hinde muddey pêle. Ew li ser biçîkî tirasîtin. Ya ya dirist ew e li ser daxwaza biçîkî bît. Heke biçîkî saxlem bit. Hema ew birsî bit dê şîrê xwe de tê. Bes heker dît biçîkî meselen Yê saxlem nebî bi duristî. Yê saxlem nebit vê tu li dîv saeta bidetê û pitir bidetê ji berî hingê. Belê. Wekî dî biçîk rû heyvêt ewilî lazim e heşt cara heta 12 cara rojê bidetê, du cara bi şev bidetê meselen wê fetrê. Piştî hingê mumkin e bite pênc cara û şeş cara piştî hingê bite ema 24 saeta li ber sîngê deykê bit ew xelet e. Belê. Û nedetê jî ew jî xelet. Dîv saeta bidetê xelet e. Ne çiştî saeta xelet e li dîv saeta bidetê. Kengî pêdivî bû ew dê detê. Biçîkî elametê birsê tên û giriyê. Deyk dê zanî te. Piştî mezin bî jî ew dê xwazit. Bes heke zanî biçîkî rengê xwe dide tu çi muşkîle nînin. Bes hemî dema sîngê divêt ew vêt gele nezanît ber sîngê xwe. Wextê yanî heke gele dana ber sîngê xwe jî biçîk dê yanî wekî bîte lebe bûyî xelet e. Heke ji du saeta borî Biçîkî şîr xwest bila danî ber sîngê xwe. Bes Ema her nîv saetê carekê. Heke dît rengê wî baş e û çi muşkilê nî weznê wî bi zêde diket. Ema her nîv saetê danî ber sîngê xwe an çend kire girî ew ne dirist e. Dirist e doktor em dê va peywendiya wergirîn. Nazik, êvar baş. Êvar baş te çawan baş in? Ser çavêd min. Ez mamosta Nazik im ji Hêvînkê telefonê dikim. Ser serê min, ser çavêd min. Min pirsyareke ji doktorî hebû. Belê fermo. Doktor pa ger meselen ev emeliyatê fetih batnî. Belê. Nisbet yanî şîrê deykê yanî pa mirov heyvekê heta heyv û nîva neşit rabîtin xwe bi kemînîtin û bêt û biçîtin. Nisbet Çikî mirov neşitin şîrî te tê vî haletî çawa yanî mirov jê qeta ketin pa. Belê. Yanî merema te ve piştî fetih betin bû tête çêkirin pa ew çi biketin çi serederî gel zarokî biketin. Belê bes pa çi. Dirist e. Zor spas. Her eve bû Nazik xan. Belê. Zor zor spas bû te peywendiya ku dît gel me. Êvar baş. Belê. Diyar e peywendî qut bûye. Ev çi egerekê gelek min ser hêlê. Belê diktor. Nazik xan bêjî te Belê. piştî. Bû emeliyatê. Jinka emelî kirî çi wextê hişyar bû, lew hişyar bû. Belê. Û yanî çi êşit dijwar nebin, tişê dan ber sîngê xwe, dirêjkirî bide tê. Ne îlla rûniştî. Belê. Tişê dirêjkirî bide tê heta lew sax dibite. Yanî bila ev tarîqa vê gavê ku şaşî jî derkeftî nehête bi kar înan. Çi ku bêjte te ez Ne îlla rûniştî. Mumkin e dirêjkirî li ser taniştekê an heta li ser piştê. Belê. Wextê bes çiya weza piçekê dê ferq bitin. Bes. Tiştê esas ew e ku dayik jî ya mirtah bit, biçîk jî mirtah bit wextê. Yanî meselen serê biçîkî û leşê wê hemî ragirtî bitin, berê wî li memkî bit, erzink memkî ve bit. Dayik jî yanî ya mirtah bitin. Ne yanî ew wez'ê tê de neêşîtin. Muhîm yanî bi det ê. Çimku do ev heyve nebîte hecet. Dayik hişyar bibît, ji emeliyatê baş hişyar bit û hest bi êşana ku zor neket, şêr danît ber sîngê xwe. Belê. Çimku heker nedayê tu nabînî ev heyve bibîte hecetek eve heyveke min niştegeriya kirî ez nademê û zarok piştîngî nexwt yanî çimku jê defî tiştekî nîbîtin. Na na hema yanî bêjme te hema dayik law hişyar bit heta saeteke du saeta mumkin e danît ber sîngê xwe dirêjkirî. Diktor, çêdibît dayik şîrî il zarokî qet'e ket bêjtin ez nademê her ebed ez nademê. Bi Xwedê manê ew li ser hizra miroviyê ye. Hey dibêj tu ra'ya min ev e ez nademê. Ew tu neşê te'darî lê bikey. Tu heta deyk şîrê xwe bide te biçîkî vêt ewa muwafeq bitin. Tu bêjî şîrê te yê baş e, şîrê xwe bidê, bêjte te belê ez benî dirist e. Bes heke gotî na wela hema ez şîrê xwe nademê û gele esbab bêt heyên hêcet an ewî dî tu neşê te'darî lê bikey. Ew ne tebî te ye. Belê. Em dê bo peywendiya wergirîn û em dê bi çeka dî pitir ser wî babetî axivîn. Evîn Xanet gel me êvar baş. Gelek sax bî. Çawanê baş î Seyda? Ser çavên min. Erê ez bi gakî şîrê xwe dime biçîkê xwe sindî dimê çikîm pîladî jî dayesê xwe dimê derd nagêritin. Ez her wî xwe jî dimê her nagêri serê xwe hot bit hot înitin. Te seh kire ewa vîdeoyên ku vê gavê hatîne xwarê ser şaşê, xwişka Evîn? Xwedê ez dimê bes yanî bê tena xwe me kes serî digirim jî her we ez kitin. Belê, çend e emrê wî? Çar heyve. Xwedê îşala bo te pêlî Şîrê emelî tu berra Şîrê emelî tu berra deyê? Ez dimê. Belê. Mîne li hêviya bersivê. Dê bila ne. Zor spas bo te. Me peywendiyeka dî heye? Belê fermo. Êvar baş. Ser çavê min. Çanê bira. Ser çavê min kak hevala bizanim belê fermo. Belê peywendiya kak hevalê qut bû. Belê mamoste ve êkiş pirsiyarên here giring bû ku me em bêjîn berî em bêne stûdyoyê jî me amaje pê kir. Deyk dê bêjî tên zarokê min Şîrîn naxwt serê xwe wekî te vê gavê guh lê bûy ku xwişka Evîn bêjtin serê xwe dê întûbe to jê wî çar heyve û di bera şîrên di jî de tê. Zarok heye ku şîrê deykê nexwt. Ev xwe mumkin e yanî devê biçîkî teşwîş dibitin wextê tu mêştina Şîrî bitlî û mêştina memkê deykê ferqa hey. Tam û melmes yanî girtina memkî û emeliya mêştinê ferqa hey. Fe ji ber hindê mumkin e çend deqîqeka biçîk serê xwe bizivirîn tu ewê dî ji ber yê teşwîş bû ji ber li gel bitlî şîrê emelî bitlî dide tê. Fe ev e sebebekê reîsî ye. Mumkin e ke biçîk birsî bû te zû nedana ber sîngê xwe ew dî ihtimala esabî bit ew jî hay. Bes bare pitir yanî nîne biçîk şîrîn e. Heke yê birsî bit dê xwe memkî werketin. Û dê heta têr nebit naber de jî yanî. Bes heke şîrê emelî bidenê an misaskê di ber re bidenê mumkin e teşwîş bibitin mabeyna van her du ka de. Belê. Diktor em dê pitir heyîne ve ser vî babetî lê de em di va peywendiya ji wergirîn birader dibêjin. Kajîn Xan êvar baş. Selam aleykum. Aleykum esselam ser çava. Bê zehmet min pisyar kir mamostayê. Fermo. Bes heke biçek dengê televîzyona xwe kêm key Kajîn. Belê baş ser çava. Bê zehmet erê eger şîr dayikî nede te zarok. Belê. Erê nexweşî bo dayikê çêdibît? Heker nedetê. Belê. Heker dayik şîrê xwe nede te zarokî dê tûşî nexweşiya bît? Belê tu zerer heye bo wî biza? Belê zor spas bo peywendiya te babê Mihemedî êvar baş. Alo bira baş e. Ser serê min. Zehmet e sualek min heye. Belê fermo. Alo. Belê min haşte heye babê Mihemedî. Me biçîkek heye me ez dikim îdî bêjne emrê me heyve. Belê. Belê. Zadî xwe û şîrî dakê xwe ew zadî xwe bûyî baş e yan xerab? Zadî û şîrî her du kat xotin. Belê. Zor zor spas bo peywendiya te. Me peywendiyeka dî heye? Alo, Kajîn xan. Alo. Êvar baş, Kajîneka dî ye ev e. Êvar baş, ser halê we? Ser çavê min zor spas bo te. Ez xêra zina mêvanê we dikim. Zor spas. Û destxweşiyê bernameyê te dikim rastî babetekê xweş e. Zor zor spas bo te Kajîn xan. Min pirsiyarek hebû. Belê. Belê. Bes yanî gelek derextê jinik yanî kitik şinîka şî diketin. Belê. Yanî serîzmekî wisa yanî biçîk in. Belê. Biçîk neçe bigirîtin. Belê. Pirsiyara min ev e ku çawa yanî mirov şêtin. Belê. Em bêjin zarok zarokbûnê ewilî yê êkê. Erê. Belê, dirist e gihişt. Zor spas bo te. Ser serê me peywendiyek dî heye? Belê. Doktor em dê bersivê servana jî deyn. Heker deyk şîrî nede te zarokî. Dê deyk tûşî nesaxiyekê tiştekê bîtin? Nexêr yanî tu bêjî êşek uvwî wê bigirî ne bes bo ez bi re'ya min ew dayika şîrê xwe bide te biçûkî pitir hest bi seadetê diket hest diket ku tiştekî ya diketin. Belê û heker şîrî nede te zarokî em vê jî bêjin çingo ku ajînî we got heker nede tê dê dayik tûşî nexweşî bî bes bo heker nede tê dê zarok tûşî mudaefata bîtin. Ekîd bo biçûkî îstiqrara nefsî û rehetî û mirtahî û hest bi aramiyê û elaqeta bi quwettir e wextê şîrê xwe bide te biçîkî. Bo deykê û bo biçîkî her du ka. Belê. Ne heyvî zarok şîrî bixwit û xwarinê jî bixwitin. Çi kêşek heye? Tiştekî normal e, pêdiviye li şeş heyviyê. Belê. Heke bes şîrê deykê bixwit, pêdiviye şeş heyviyê xwarinê dest pê bikin li gel. Belê. Heker şîrê emelî bide tê, pêdiviye li çar heyviyê dest pê bikin. Belê. Eh, vê dixwarinê di ber re dest pê bikin û şîna şîrî bigirîtin. Belê. Kajîn bêjtin bûna zarokê êkê yê ewilî belku zarok em bêjîn hind neşê memkî bigirîtin çinku. Serketî û biçîkî. Belê belê. Ev ne arêşek e. Yanî serek biçîk bin mezin bin hind muşkîle nîne. Bes hind de jinka serkê wan dihilîne. Belê. Heke ji nav de çi bin, heke heta yanî serek ji nav de çi bin an rast bin ew muşkîle ye. Ew lazim e wextê hemlî îlaca wan bihête kirin. Rêkê tayên meselen kêşan e, mesac e ew diye. Ema heke hate wextê wîladê û şinîka van îlac ke bi zehmet e. Ya dirist e wextê hemlî ev tişte çi bide. Ema heke serek wela kiçike û serkê biçûke ne ez nabînim muşkîlek. Bes heke serek ji nav de çi bitin lazim berî hingê îlac kir. Hindekî teyên serek pêve nîne meselen. Anî rast e ana mayê ji nav de çûyî. Belê. Ew lazim e wextê hemlî wê îlac kin û îlaca heye. Belê. Doktor, deyk çend evrûke tu dibînî wekû nûjdarekî em bêjîn zaroka û taybet wextê me gotî şarezat biwarê şîr xwarina zarokî dana şîrî bo zarokî. Deykên evrûke Çend dîtina te da şîrî dene deyka dene zarokê xwe? Bi rastî ev e îhsa hatiye kirin ne dîtina min. Dibêjin li Dihûkê kêmtirîn rêje şîrê xwe didene biçikê xwe. Kêmtirîn rêje 17 sedê. Yanî her sed jinka 17 jinik tenê şîrê xwe didenê heta piştî salekê. Ji ev rêjeka zor a kêm e. Eger jî gelek in, bes pa yanî ev e tiştekî neyê dirist e û ne tebîî ye yanî. Belê. Tu bêjî harîkariya babê digel deyikê bo wê yekê pitir handanekê bide te deyikê ku şîrê xwe bide tê kar tê kirineka dî hebît ev rêje em bêjîn baştir lê bêtin. Xwe hizrê dixelet û yanî ku meselen şîrîn şîrê kêm e yê birsî ye bila qelew bibît an sîngên min dê tesîr lê bin kirê dibin an meselen ez neşêm ji ber dewamê ez neşêm ji ber dawatê sûkê derkevim an dê gele hête min ve hête girêdan ev hizre hemî eger in ku şîrê emelî di ber re bidenê. Wextê şîrê emelî di ber re dayî jî vê cayê dî şîrê dayikê roj bi roj dê kêm bit. Û êdî piçik jî şîrê dayikê nagirî dê fêr bî ta bitlî. Belê. Doktor hîn wextekê jiyê zarokî de dibêj ne dayikê li vêrê û şîrî ne deyê bes e? Nexêr nîne şîr tu bê ji filan wextî nedê. Wekî min gotî du sala heta sê sala heta biçîk şerm diket heta biçîk şerm diket sîngî bigirît. Eh. Heta wî hedî jî baş e. Eh. Yanî çim êrê şertê de nîne. Belê. Bes po teb'en ne 24 saeta li ber sîngî bîtin emrê wî du sal bit û şeş cara heft cara şîrê xwe didê. Ev e naçê bitin. Yanî heker mesela piştî salekê sê cara çar cara bidedê. Du sala borî şevê carekê meselen. An jî hema bo sebir heke wekî dî çênebin 24 saeta bitin. Doktor da em em babetê şîrî piçek pêlin û biçîne nav hindek babetî. Da vê gavê tiştekî here giring berdewam tête dîtin û em bêjîn ew jî danana derzîkê bo zarokî il Roja bûna wî û heta em bêjîn bîte çar salî û pênc salî jî tu çêtir me zanî. Ev derzîke bo çi ye û çenda giring e? Her li bûna wî û heta dîmayê. Ev derzîke an çipke. Belê. Ev e telqîhat in, vaksîn in. Belê. Vaksîn bo hindê ye. Belê. Dê menaê bo te çêke dijî êşeka diyarkirî. Belê. Wekî şelel atfal, wekî guzaz, wekî Belê. sorka û nukafê û Ewê diyê tederrunê sillê û evan hemiya we evan denê. Heke ev kêmbûna rêja van êşê dikujek û xaseten vayrûsata hemî hemî pindê hatî vaksîndanê. Heke berî hingê gelek alem sorka dimirin, gelek alem nukafê dimirin, hezba Elmanî, şelel atfal şelelî dibûn nuke ev rêje Yanî zor zor ya kêm bûyî ji ber hindê. Belê. Êk ji pêşkeftinêt sihê li alemê vaksîn bûn hatine çêkirin. Belê. Dirist e doktor. Em dihîne ve ser babetî de ve her du peywendiyê werbigirîn. Kak Cemal êvar baş. Êvar baş tu çawa bî baş î? Ser çavên min zor spas. Belê fermo. Elo. Belê me haşte ye kak Cemal. Belê. Cantirîn nazîktirîn silav û rêzên min ji bo teva kadir û karmendên Baydînan. Seba dîsan dest xweşiyeka germ arasteyî xêzana bernameyê dikem ku ji evroke mijdarekê taybetmend warê zarokbûnê de jî amade bûye ku li vî babetê hewakira xwe de ve dergehê hewa vekiriyê bo her her kesekê û rey û boçûnên xwe bide. Dîtina min hindek jê re afiret gozin dikin ew in kêşên di navbera zelamê û xêzanê de dê çêbin. Di hindî zaroyek xwedê da wana û dê ez min ev tişta ez mutala bi ser vê çendê û bi ser şewafredekê kirî min gotê Guçî tu înadê ji mêrê xwe re kir û tu bûyî zarokê xwe şîrê singê xwe nedayê. Belê. Bî gotina wê ev e bû bo min. Belê. Vî jî ez ê çawa şîrê qehrê deme kurê xwe. Belê. Ê baş e kurê te tu zelamê xwe qehrî ew şîr bîte sebeb yanî bo wî zarokî. Pisyareka dî jî her bû diktorî. Belê. Gelek firetên vê gavê ku em zanîn zorbeya evroke Li seranserê Herêma Kurdistanê û dîsan li hemî dewletên dî jî pêşketî em bînin ku ev rêke klînîkên nûjdarên taybetmend bi wan van bare de gelek ya berfireh bû û spas bo Xwedê û dîsan spasî bo van diktorê tenê ku şiyane van nexweşiyê tenê pêdivî derveyê welatî nakin. Ji ber em dê vêrê dibêjin gelek jinka vayrûsekê hey ew vayrûs dema dikevî de singê wê de Naçêvîtin şîrî debe zarokê xwe. Ev zarokê yek rojî ye û biçî bêbînî xwedî kir ev vêga vê yê wê kurê me emelê. Erê baş e berî li ke nojdarên me neşiyane evî vayrûsê bi sîngê wan de vekuşin. Cantirîn silav û rêz û cemalê hêlî ji bo teva kadro û karmenda demekê xweş. Zor zor spas bi te kak Cemal. Kak heval êvar baş. Kak belê. Doktor Kak Cemal behsê pêşinyarê dike dibêjtin ji qehra zelamî dêk şîrê nade te zarokî. Ev tişte hîn tûj bin. Pisyar mirov bi xêr rêk cewab dat. Belê. Wextê deyk yo êciz bit. Belê. Ma dê çawa şîrê xwe de te biçikî? Yanî vê deyk yo mirtah bitin. Belê. Êk ez bo bêt ku deyk neşê şîrê xwe bide te biçikî wextê hest bi îhbatê biket dibêjin depression. Keabe hebetin. Keabe şîrî jî xwe kêm diket. Eh, şîr jî kêm diket û neşir şîr îrade nîne. Yanî ew dafi ew. Hafiz nîne şîrê xwe bidete biçikî. Însanê îhbat hebite neşê şîrê xwe bidete. Neşê çi tişta biketin. Îhbat bû çêd bitin. Belê. Vayrusek heye ku dikevîte belê. Vayrusek heye ku dikevîte nava şîrê deykê ku hîn bêjin nedenê vê gavê nedenê. Bijît bo çî berî nûke çareserî bo vî vayrusî nayê kirin. Çi vayrusê wesa meselan tu bêjî am xelek ji ber hindê nedetê ev tişte nîne. Kêm jinkeka ihtimala ji milyona êk. Heke vayrusek newek vayrusek an duyê tên ew vayrus çêna bit şîrê xwe bide te biçîkî. Bes egleba vayrusa an îltîhaba an ewê diya tişêm tenê. Egleba. Bes êk vayrus an du ew jî fehsa bi fehsê dê derkeve berî biçîk bibîtin dibêjin ev vayrus e te yê hey çêna bit tu bideyê bes ew êk ji milyona yanî tiştekî gelekî kêm e. Nadir e. Belê. Diktor dema zarok dibîtin dê çawa hîn zanin ku ev zarokeyê saxlem e? Ji nahiya em bêjîn cesteyî, ji nahiya eqlî ku em bêjîn eqlê wî yê dirist e û dîtinê û guhlêbûnê û heta dîmayê. Hîn dê çawa zanin? Wextê biçîk dibîtin geleka muhîm e biçîk ekser kete girî û sor bit rengê wî û hereka wî bi quwet bit. Ev e nîşana hindê ye ku biçîk yê çi arêşe nebûn di zikê deykê de. Ev e nîşaneka zor muhîm e. Biçîk vê di deqîqa ewilî de yekser bikete girî û hereka wî bi quwet bit û rengê wî sor bibit. Ema heker piştî deqîqekê du her ma şîn û nefes nebû û girî nebû û bire cîhazî ev e mana biçîkê westiyayî bit zikê deykê de. Ev e esas e. Dîv de Piştî çend deqîqeka vêt nefesa wî muntezem bit, mirtah bit, wez'ê wî, hereka wî ya tebîî bitin, danin ber sîngî şîrê deykê bixûtin, dixtor fehs ket, sehketê çi teşewuhat nînin. Hinde tişt êşê teyên piştî saetekê dua diyar dibin, bêhin tengiyan, êş, hinde êşê teşewuhatê ji ser ve tu dêrbînî devê wî û hefka wî û kimaxa wî, cihê Destava stîr û ya zirav û navka wî û serê wî û ev tiştê ser ve tu dê bînî pişta wî vê tifeheskê vana hemiya. Tiştê daxilî ihtimala ewilî na diyar bin. Hinde êşê teyên piştî hingê diyar dibin. Heke iltîhabat hebin ihtimala roja ewilî diyar nabin. Heke teşewuha dilî hebit ihtimala piştî çend heyva diyar bitin. Fehemî tişt êkser diyar nabin. Bes heger te biçûkî wekî min gotî yê zîrek bi toxtê bûy û piştî hingê dixtorî fehs kir ji ser ve çi tiştê nebit, Sema dana ser dilî çi tişt nebitin sîngê wî bi hin tengî saetê ewilî bû çênebû bihra pitir 99 sedê biçûkî çi arêşe nabit. Belê dirist e. Em dê va peywendiya wergirîn. Şêrîn gel me êvar baş. Êvar baş. Êvar baş. Fermo. Fermo Şêrîn. Êvar baş dişêm pişê cardîn bernameyê da bi xêratina mêvanê dikin dest xweşiyê li hewa û bernameyê hewe dikin. Zor spas. Zor spas. Bes heke piçek dengê televizyona xwe kêm key lê minetekê li me key. Belê Şirîn. Serçava şila dikim bî. Psiyara min ji doktorî ew e. Me biçîkekê hey birazayê min e. Emrê wî çar heyv e. Li destpêkê wextê Xwedê dayê dêkoyê her şîrê dayê. Piştî hingê yê. Belê. Piştî hingê me bere xwe daye şîrê xwe talavit her şîr hindî daye şîr talavit çi fayde me got jê naketin da ku gotê şîrê xwe dîkê bidenê bi cerbîn belkê yê dikê yê baş nebît yê dî bidenê me yê xwe dîkê jî daye her nefsî tişt talavêjît bes vê gavê jin bira me her yê xwe didetê û bes her talavêj teve. Belê şîrî tilavêt piştî çar heyv borîn. Belê li destpêka bûna wî şîr wextê dê ka jin bira min daye talavê jît û vê gavê jî herê berdewama Yanî li destpêkê talavê jîtin û heta vê gavê. Belê. Belê zor zor spas bo te babetek pirsiyareka can bû Fatma digel me êvar baş Fatma Fatma nema eve çi mesele ev rû ke heçku kar dizî xelas bît zor spas Şirîn dibêjîtin diktor Li destpêkê û heta vê gavê çar heyvîya emrê biraza wê, bêjtin dema şîrî detê tela vêjîtin û guh û herwesa guhdan jî ji kesekê em bêjîn ku ne taybetmend bîtin. Şêrînê destê xwe dane ser birînekê filanî ho gotihe min ho kirihe. Em ewilî behsê wê çendê bikeyn ku bo çî tela vêjîtin. Hilavêtina biçîkî bahra bitir zêde dixwit. Belê. Ew yanî heke biçîk rengê xwe bide û rengê wî baş bit û zêdekirina wezna wî yanî xasatan dixtor wezn ket pêş tebîî zêde diket ev bahra bitir zêde dixwitin. Ya duyê vê biçîkî wextê şîrî didenê nîv rîniştî bidenê. Belê. Nîv rîniştî. Wextê dan ber sîngê xwe. Dîv da vê deh deqa çerîkekê yê wekî rûniştî bitin li ser milî an ser sîngî ve deh deqa heta kêmtir divê xwe radiketin. Ev e Ne hema êkser biştî ka dirêj ke. Hema tu şîrî dirêjkirî bideyê an jî hema re'sen dirêj key dê divê xwe pitir raketin. Ev e tebîî ye. Hende biçîka heker meselen biçîkî zêdekirina wî ne ya tebîî bit. Weznê wî zêde naket herê zeîf e û ewî diye ewî ihtimala mişkilek hebitin dergihê me'deyê fireh hebitin an jî ew rîvîka ji me'dê derdikevetin ya teng bit yanî sebebekî teşeweheke bit. Bes dil rabûn li dîv gotina wê heke weznê zêdekirina wî ya tebîî bitin. Doktorî gotî tebîî ye, rengê xwe de mal hemî zaniyê baş e. Bora pitir zêde dixotin û hindek hilgirtin û dana şîrê ihtimale muşkile bitin. Guh dan li filanî û bêvanî. Kêşe hera mezin nîne bo wê yekê ku zarok diristayî nehête xudankirin yan mirov tûşî êşê mezin tir Gele cara arêşê di mezin çêdiketin. Tê êk nesîhetê li te ket li dîv tecrûba xwe ya şexsî. Ev xwe ev tiştê dixtor dibêjin avakirina hezareha sal e. Xibra hezar sal e kom vedibitin. Dixtor ne axiftin ji nîk xwe çêkiriye. Ew dixwînî di kitêba dixtorê di alemê hemî ye Bawernameyê cîhanî dînayî. Wê axiftinê û ebhûth li ser dikin. Ev tişte yanî heta çi hed îhsaîyat in. Ema tu biçî axiftina êkî bi tenê wela biçîkek me hebû hûlê hate me hûlê kir he hosa tu rabî li guhê xwe bideye wî ev e xelet e. Çimkî ev e tecrûbe mirovekî nabite qiyas. Tişt bi îhsaîyat e yanî alema hemî. Wextê ez bêjim ev alema hemî vî şûlî diket hemî tu mirtah bin mena ya dirist ew e. Ema tu bes êkî bi tenê guhê xwe bideye êkî tecrûbe xere êkî bi tenê ne dirist e. Belê. Doktor me behsê wan êşa kir ew ên ku li zarokî diyar bin li destpêkê. Heker hat û Xwedê nekir zarokek kefte nav destê hewe û piştî çend rojeka diyar bû ku êşeka lê. Çareserkirina vê nexweşiyê bi lez em bêjîn piştî çend rojeka û hewe nexweşiyek lê dît dê ew zîtir hête çareserkirin yan ewa piştî çend heyveka û dey baba êhmal kirî. Taban heker êş berî wextî berî hemiya taban parastina xwe parastina ya dirist ew e mirov her heyam heyam çêk ketin yanî mirovê mezin jî biçîk Xasatan biçîk vê tu heyam heyam çêkê. Bo nimûne heke biçîkî xwe kêm bit mumkine yê kurt bitin. Dê kurt bitin vê ca heke û tesîr li eqlî diket. Heker piştî çend sala te îna ev e demaxê wî yê nazic bû dirist çênebû ji ber xwe kêm bû. Heke te birba dixtora çêk kirba ihtimale nezanê. Ayên te gulê bû yê kurt e Te dît, te hizir kir, te bira dixtorî dê pê hesît. Çitir dizanît êşa wî. Ev e êkş mişkîla ye tu wîqaye ye. Wextê tu tu beye dixtorî, dixtor dê zanîtin ev ê mişkîleka hey. Dê çêtir pê hesiyê zîtir hête îlac kirin berî tesîr leşê wî kirbitin. Wekî dî jî taban heker Êş li ser êşê dirastin. Êşa heyî hema dê her ew ê hişlê bitin. Dê zeîf ketin. Dê menaa wî kêm ket roj bi rojê heta îhtimal e welê bêhitin zehmet kevtin îlacê wê. Hinde êşê jî ket heyîn hema êşa lê bes pa îhtimal e ji tesîrê lê neketin heta mezin dibe jî. Fel ser êşê dirastin. Bes ya dirist ew e mirov heke dît tiştekî ne tebîî ye biçîkî bibe te dixtorî. Li dîv raya dixtorî fuhusatin ka çi bû biketin ya dirist ya tebîî ev e. Belê. Doktor em ê beref werzê em bijîn germatiyê ve çîn hêdî hêdî. Di vî werzî de ya fere çi sere derî digel zarokî bête kirin? Çi xwarin derî, Li werzê havînê zikçûn mişe dibin. Zikçûn jî sebeb vayrûs in û hinde jê re bakterya ne. Ev vayrûs û bakterya ne ji xwarinê zî bi zî navê ne veguhastin. Bes bêhtir tiştê pîs bikevîte erdî an fêqî. Fêqî heke te fêqî îna mal lazim e zî deyk bişûtin te te biçûkî yanî çêno pêline li ber dest û neşîştî biçûkî bixwtin. Fe şîştina fêqî zora muhîm e. Misask ya biçîkî êşa vediguhêzîtin dikevte erdî te vê nevêtin tu neşê hemî dema li ber rastî pîsatî dê neqil bitin dikete divê xwe de dê zikçûn bû çêbite an hemî tişta bikete divê xwe de vê tu li ber rastin deyk zikçûn kêmtir dibin. Belê diktor sebaret nivistinê û em bêjîn dema nivistinê tu zanî zorbeya ciha ekîd siplêta hey yan em bêjîn muberîde û heta dîmayê ev tişteyên heyn. Ev e kar têkirinê diket bîte egerek ku nesaxî bû zarokî çêbin û û jê xilas nebît heta werz xilas bîtin. Çend rojeka dê çêbît çend rojekî dê lê teve egerê siplêtê egerê serxwe havêtina nivînkê di şevê. Ev xwe yanî heker biçîkî hesasî hebitin. An meselen ciyûbê twî û hefka wî ew tu nexweş bin, mumkin e split zerarê bikînî tê. Kuxk û bêhntengî û devê wî ziha bit û yanî pitir îltîhabat bû çêbibin. Heke sarma hebitin pitir îltîhab çêdibin. Keş û hewayê jora zarokî Keş û hewayê wê vê ne gelekî germ bin ne gelekî sar bitin. Heke pîçkekî sar bit çinîne bes gele sar bit xirab e. Sip fe ji ber hindê parastina biçîkîş gelek germê an sarmayê ya giring e. Belê. Doktor gelek em bêjîn axifneke û em bêjîn evroke û gelek caran jî ya hey. Deyk dê bêjîtin didanê zarokê min hatin çimka em ê beref werzê havînê jî çîn em dê behs keyîn. Didanê zarokê min hatin zikê wî çît. Hatina didana, girêdanek bi zikçûnê ve heye yan jî hindek egerên diyên xwe hene? Nexêr, wek hatina didana zikçûn li gel nîne. Bes hindek cara, kêm cara heke guh li gel kul bin. Çimkî heke didan tên îhtîmal heye guh kul bibin û heke guh kulbûneka şedîd be mumkîn e piçek zikî biçitin. Bes mucerred heker her biçîkê didanî wê hatibe zikê wî piçe biçû biçîk nediman. Tiştê hosa gelek îhtîmalek kêm e. Ev zik çûne egerê çi ye diktor? Egerê hindê ku tiştekî kete devê xwe de didan li vêrê heke guh gel didan hatinê îhtîmal heye guh kul bibe. Heke guh gelek îltîhabek şedîd bû bektîrî bû meselen herareta wî 39 borî îhtimala wekî Tesemuma ku zêde rîvîk jî zêde şol dikin. Piçek zik çû çil bit. Neş ku îltîhab xort di rîvîka de ye. Belê doktor me li bajêrê Dihokê nojdarê xwe heye ku herin bêjîn belku gelek welatê pêşkeftî nojdarê malê ye hey. Çi bo zarokê bît, çi bo mezinê bît yan jî bo her êşekê bît. Me nojdarê xwe heye yê zarokî? Ez bêjim ez dê zarokê xwe în me defte. Êdî bijî dê bi me dev filanî, na bi me dev gelek a. Herêk sehketê ka çawa, herêk dermanekê bide. Ew bi xwe bi re'ya min wek nesaxî heger biçîk an her mirovê bit nesax bû dişte dev dixtorekî. Belê. Re'ya wî an nasîheta êkî here dev filan dixtorî. Ewî dixtorî fehs kir û îlac danê. Piştî çend rojeka heger başî nedît an xirabtir lê hat dişte dev dixtorê xwe ve. Belê. Ew çêtir me'lûmatê tu tiştê tu yê hemî li dev. Zanîtin çi bû hatiye kirin, zanîtin heker çênebû dê çi bû ketin. Ema ji nîv çi dev dixtûrekê dî çi jê nizanîtin. Fe ya dirist wesa ye. Bes heke te du cara dixtûr ceriband û sê cara ceriband nexêr vê tu li reyek dî bigerî. Wî haletî nebe defî dixtûrî. Yanî dixtûr jî ne şert e yanî hemî tişta bizanît an tiştek mumkin e ser re borîtin. Fe heke du cara te dixtûr ceriband fayde nekir û êşa te ji wan êşa bit ew ê çê dibin meselen dê pisyara dixtûrekê. An vê neket an îlac nebû dê çiye dixtûrekê dî. Belê. Ya dirist wisa ye. Ya dirist ew e ku tu bi xwe lê bigerî. Bes ne îlla heker diktorê te yê dirist bî. Ew mewzûekê diye. Meselen dixtûrê aîlê. Belê. Ev nîzama li alemê hemî ya hey. Belê. Bes li def me hêj tu dest pê nekiriye. Şinî ya dest pê diketin. Nûke merkezek duwê divekirîn dixtorê aîle sicillatê teyên her aîle dê çi bes çi te vêrê. Heker êşa wî bixwaze dixtorekê dî xêr îxtîsas an ew îlacê li merkez sihî nehête îlac kirin şinî dê îhale ketin. Ema dê çi hemî tiştê wî li def nivêsiye. Nûke li def me ev tişte hêjta me nîne ji ber Nîzama aîlê me nîne, me ewê dî nîne, tescîl nîne. Belê. Tu dê çî dev dixtorî, dê dermana bo te nivêsitin, dê ewraq mîn ne li wêrê, xilas, kes geh jê nîne. Bes heke tu biçiye nefsa dixtor, sicilla te û ewraqê te li dev wî bin. Ev e merkez sehî. Nûke hikûmeta me ya dest pê kirî, mijnê family medicine. Ew ê diya tabîb el aîle. Ya xêzanî. Her mentaqekê mefrûz ya xwe hebitin. Belê. Ew wextê te ê halet ket jî ew ê diyê tê dikevin hemiyê li dev hên. Belê. Wan hemiya dê bû te wereqekê nivîsîtin te virêketa misteşfayê. Misteşfayê tiştê heke muhtac bû. Em dihîne ser wê. Doktor kengî hîn zarokî dibêjinê ev e pêdivî wê çendê ye ku biçî te nexweşxanê û li wê rê bête nivandin. Wekî biçûk hate merkez sihî dixtor dê sehketê. Heker îlaca wî bi şirûba û bi dermana çi bit ne tengaviye. Tu dê li wê re îlac kî. Heke tu bizanî muhtacî oksîcînî ye an muhtacî şirînqa ye an daxilkirinê çend rojeka li misteşfayê îltîhabeka şedîd e an bêhntengiyeka şedîd e tu dê daxil kî. An jî heke biçûkî muhtacî emeliyatekê ye wekî fitqe wekî cûbin Tu dê virêke îxtîsasê wî sehkê ewî sehketê ka emelî pê divêtin, çi wext emelî pê divêtin an jî meselen ew îxtîsas li merkez sehî nîne. Îxtîsasekê an yê nadir e. Li dûv ewî diyê êşê dirastitin. Tu dê virêke yê çava bi dê virêke dixtorê çava. Meselen bes dixtor êşê çava, êşê diguha, êşê hemiyê mumkin e li merkez sehî bêne îlac kirin. Bes hinde êşê tên An emelî pê divêt an jî re'ya xîsaiyê wî qismî pê divêt. Em tu dê îhalekê. Belê doktor gelek pisyarên me man lê birader bêjin te wext nema. Dîma hîk peyva te dê çi bîtin bo zaroka û wan deyka wan baba ewên ku evrûke xudan zarok. Ez dibêjim terbiyeta dirist bi şîrê deykê dest pê diketin. Zor can. Bes eve têra heye. Eve têra heye. Zor zor spas Doktor Xalid Mihemed Berwarî taybetmendê nexweşiyên zaroka zor spas bide tu ev rû ke mêvan bûyî gel me te em mezin kirîn. Zor spas bi hewayî. Zor spas belê bînerên hêja û xweştivî. Hêviya min ew em şevên piçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyin heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira hewe.